Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê êş û azarên welatiyan roj bi roj zêde dibin ku binpêkirinên grûpên çekdar di derheqê welatiyên Kurd de berdewam in. Herî dawî jî jinek temen 80 salî li ser destê çekdaran şehîd ket. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê duh roja Duşemê ragihand ku hejmarek ji çekdarên ser bi Lîwa Aweqas ya nav li xwekirî Leşkerê Niştîmaniya Sûriyê ve welatiyeka temen 80 salî li navçeya Cindirêsê şehîd kirin. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê eşkere jî kir ku pîrejineka temen 80 salî bi navê Fatîma Îbrahîm Kine ji aliyê çekdaran ve hate xenqandin ku Fatîma Îbrahîm hevjîna Sebrî Tane ye û xelka gundê Hêkçe ya ser bi navçeya Cindirêsê ve ye. Rêxistina navborî diyar jî kir ku di dema ku çekdaran êrîşî li ser mala wan kiribû, di wî demî de zarokên Fatîmayê çûbûn karê rezê tirî û zeytûnan bikin û ew çekdar bi armanca dizîna zêr çûbûn li ser mala Fatîmayê û Fatîma xeniqandibûn û dema zarokê wê vegeriyan malê û dayika xwe dîtin li ser kursî hatiye kuştin û nîşanên xeniqandinê bi eşkere li ser gewriya wê hene û şûna birînan lê piyê wê hene ji encamê rakêşana wê ji jor bo baxçeyê malê. Her wiha di daxuyaniya Rêxistina Mafê Mirovan de hatiye ku piştî belavbûna nûçeya kuştina Fatîmayê, çekdarên wê lîwayê her çar kurên Fatîmayê revandin da ku ti gotinan li ser wê bûyerê nekin. Û ew her çar kurê wê hatîn revandin ev ne: Mihemed 60 salî, Henan 45 salî, Fewzî kurê Mihemed ku 25 salî ye, Fewzî 55 salî. Her wiha çekdarên wê lîwayê jê bilî revandina van çar kurên Fatîmayê, hejmarek jinên malê jî revandin bi buhaneya ku dê lêkolînê li gel wan bikin. Piştî demekî ji rodana vê bûyerê kurekî Fatîmayê li gel hevjîna xwe ji aliyê çekdaran ve hate serbest berdan. Lê ew kesên din yên malbatê hatîn revandin heta niha li cem çekdaran e. Ji dema kontrolkirina Tirkiye û çekdarên bi ser ve ji Efrîna Rojavayê Kurdistanê re û hemû şêweyên binpêkirinan di derheqê welatiyên Efrînê de ji aliyê çekdaran ve tên encamdan.